Farûq Hecî Mistefa rêveberê rêxistina Berçav li stûdyo mîvanê min e. Kek Farûq bi xêr hatî. Berî niha min nûçeyek belav kir serçav sax bin. Şerê di navbera şervanên Hesedê û hêzên hikûmeta Sûriyê de. Ez dixwazim vê bizanibim. Cidî ye ev şera? Bi yelekî de cidî ye û yelekî namayek tê de heye. Bi rastî ku wexta dema ku wexta şerع li ew ê vegeriya li Emrîka vegeriya yanî min bi xwe got û û teweqe jî kir ku ev şerana derkevin. Ji bo di tişt vê hene yanî ji di sebeba. Sebebek ku were xuyakirin Ev hikûmeta û ev silta ne siltake yanî li ser nigê xwe ye û qewîn e û xwe de biryar e û kare biryarê xwe bi tenfîz bike. Ev ya cemaetê yanî ev gropên hane di hundirî wî de. Yanî ev û kesên hane ku ne bi yanî ne li kêfa wan e ev têkiliyên xerbê û têkiliyên dewleta û bi şerع re dixwazin ev. Dervayî qerara Şamê wî tiştî dikin yan jî bi rastî Şam agadar e? Na na ez ez dibêjim dervayî qirara Şamê dikin. Û çimkî qirara Şamê bi xwe ew qirara hane ku kare ew biryara hane kare yani ev fesaîle û ev gropana û ew tişana ew bikê tune ye. Yani te pir cara tu ji Heleb darî Humsê Ev seyteratê hane li Humsê îtîraf nakin bi niwa nufûsê Emn el Amî Heleb dayî te. Lê yanî heta vê lehzê ev silta hane heyî ne silta konî li jor e, ne biryarê xwe nên erdê, nagên nagên heta fesaîla û nagên ewa. Ew jî wek yanî wek vê xelkî dê elamê de dibîstin dibê wa kirî wa kirî wa kirî û yan kêfa wan tê yan kêfa wan e. Bira piranî va fesailan jî kêfa wan e. Ev yek. A di diya bi rastî yanî ev şerê hanî ku çê dibe şerekî yanî ez karim bibêjim pê dixwazin yanî aloziyek ne Sûriye ava bike. Dibe ku ev şera bibe sebeba bêîstîqrariya li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê dikare bêîstîqrariyê çê bike? Li Rojavayê Kurdistanê yanî îstîqrar hey îstîqrar e. Yanî tiştên şerê hane ku çê bibin jî ku dewlet ji xwe tayara û matayara dewletên yanî herêmî ev Tirkiye û xeyrî Tirkiye tayara ta ku îstîqrar neke ew jî nabe ku nekin Li hundirî Rojavayî Kurdistan û Bakur û Rojhilatî Sûriye ew ti zirareke mezin nagikî. Ew li ser sînor e. Sînorê hanî ku di navbera Silta Sûriyê û hêzên yanî Sûriya Demokrat yan Qesedê. Û misoker e jî ev haziriya xwe gelekî dikin û meditiyê jî di hema di sosyal medya jî derdixin. Ti tirsa werga tune ye. Lê bi rastî bira ev rengî şerê meselen çûyê Emrîka û Şîbanî çûyê Sînê û çûyê Rûsî û Rûsya û şerê çû Rûsya û ev biryarê hane hatî standin ev na gî heta niha Bes ji xwe re yenî gotin in û îlam e. Jê pê ve li ser erdê heta niha tişek tune. Roja didiya ez ev melûma ye ji te re bibêjim. Roja didiya piştî şerê hêzên ê elewî li ev yanî serokê ew komîta a derve a a kongres ewana îstîqbal kirin. Û Brian Mast. Îstîqbal kirin û soz jî da wan ne bes îstîqbal kirin. Merkez inma. Yani şera rast e dibînin û te dî biryeke ne yani ne biryeke resmî jî dîtin ne dewle bi dewle dîtin. Di qapî yani di derî baş. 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 Werim ser Rojavayê Kurdistanê kak Farûq. Rojavayê Kurdistanê statûya wê bi rastî her kes meraq dike. Statûya wê ya pêşerojê wê çi be? Dikare Weke Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê lê were. Niha binêr. Kurd bi xwe wê deverê îdare bikin. Yanî em li ber projeyeke pir e dirêj û ku ew in. Yanî tehediyatê xwe jî gelek in. Ev mersela destûrê de girêdayî ye. Lê ev statûya hane heyî yanî jî kêmtir hey nabe. Yanî ev. Tiştê ku Kurd biborîne. Tiştê ku di niha dest Kurdan de ye, Kurd ji dest xwe nadin tu dibêjî? Ne bes Kurd dest xwe nadin. Sûriye. Na here binê întîbaî xelkê ya î dewleta. Yanî çi diplomasî be hûn pêr li Libnanê bû min jî min rewşenbîrê wan jî dîn û berpirsyarên dewletê jî dîtin. Yanî li cem xelkê, li cem ev kesên hane siyasetê re teamul dikin û nêzîkî biryarên hane ê herêmên in. Yanî ewana Sûriya yek Sûrî li paş xwe xistine. Yanî yek yek silte yek em dibêjin ne yek biryar. Ino Sûriya wek zemanê hanî Be'siye û ew ew li paş xwe xistine. Niha Sûriyek Sûriyek ne yanî jê re tê avakirin. Tevî ku şer'a dibêje cumhuriyê wan heye, erobîne û dexdexe û yanî tevî va şorana gişkî û va yanî tiştên hane ku li cem hikûmatê hikûmat pêşkêş dike lê bi dizî dibêje dibê ti mişkeleyê me tune ye ku îdarî be û nizam çi be. Ev mesela mustelehata bi rastî ez jî pir ne ew im. Ez nedibêjim illa bira federalîzmê be, mesela federalî be yan bira filan be. Çimkî ibret di hundirê wê de ye, di tewzî'ê selahiyata de ye, di parevekirinê selahiyat û mesûliyet berpirsyarî û heta kur ev mesûlî vê herêmê kane bibe xwedebiryar yanî kane biryara bistînê û kane nam li Tirkiye tevî ku te Tirkiye ne dewleteke federalîst. Rast e. Lê wilayetek û wilayetekê ferq dike. Yanî ferq navberê wan de ye. Yek metlûba li edaletê li Orfa mimkun ew ya karibe xwe bi Diyarbekir gînê mesela wilayeta Diyarbekir gînê ne metlûbê jî. Yanî ew sulta wî negirê jî. Illa ku qirareke yanî biryareke feretir û ewtir hebe. Loma jî ez dibêm ibret di destûr û avakirin destûrê de ye. Dibe eger eger nav de baş e. Navnîşanê de. Baş e. Eger federalî qebûl nekir, yanî Şamê federalî qebûl nekir, çi li pêşiya Kurdan heye? Kurd berê xwe bidin ku derê? Na te bi xwe jî te Te yanî nûçeyek belav kir, te got yanî li Qineytera, li li gundewarê Qineytera elema Îsraîl danîne û pêr jî Netanyahu hatî ketê erdê Sûriyê û yanî Sûriye hane ku qebûl bike û qebûl neke yanî Ew quweta hane qebûl nekirinê tune ye. Cem Sûriyê tune. Cem Sûriyê tune ye û nikare ava bike. Sûriye li ber bi rastî jî ku şerع jî yan ev hikûmeta hane heyî, ev silta heyî bi rastî ji te re bêjin ku hevdînî min û yekî nêzîkî wan me telefonek navbera me de hebû. Min got min yanî ne biryar yanî ku ewana tune bana jî ji bo avakirina dewletê ku me silte biriba ku opsiyonê biriba me dawet bikira ku ewana hebin. Yên çimkî em şereketek heqîqî dixwazine. Em ne dibêjin bira tune bin. Em dibên bira hebin lê tesmîma emeliya a întîqalî bi şeklekî dînê be ne vî şeklî bê. Em ne dijmantiya wan dikin yanî heta niha em negihîştine ti biryarê dijmantî li ser wan tune. Em heta niha em îslaha wan dixwazin yanî em dixwazin ev mesara were îslahkirin û îslahkirina wê mesarî jî dikeve xizmetî ew ê. Nema hêdina tu bibêjî Sûriya Wela yanî xelas biryar li Şamê ye û nizan Baş e, wê demê Elawî hene, ne bes Elawî. Yanî Durzî hene, Durzîya ku wexta yanî ev şiaratê wan e bilind rakirî ne ji xwe ber rakirî. Baş e. Wê demê Kek Farûq, niha ji bo Kurdan fersendeke dîrokî ye, ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Fersendeke dîrokî. Dîrokî ye, daxwazên xwe çi bin niha? Hazir bikin wan daxwazan. Ji ber ku ev di ser wan re derbas be. Sibe hikûmeta Şamê bihêz bû. Cêşê wê çêbû, artêş çêbû. Îtîrafeke navdewletî bi dest xist. Bû quwet, êdî belkî wê demê Kurd nikaribin Bi rastî ji te re bêjim, bi dest xwe ve bînin. Yanî yekem gotin ez ji te re bêjim, ferq ku fersende fersenda Sûrî ye. Yanî bi derecê yek e. Fersenda Kurdî û a Durziya û a hema a yanî ferd ke kes ew fersenda a wan e jî. Yanî a a hemû a jî. Ji li Kurda tê xwestin niha yek bîme li hev bin. Yanî biryar li hev bin. Ne gotinekê. Wextê ku ez kê gotarekê yazî kim, postekî yazî kim, ez miqarina yanî nîzama berê û nîzama niha bikim û xwe li ser Kurda bavêjim. Yanî gav kim. Têgihîştî? Ez Kurda nekmêkî. Ino berê mesela nîzamê wa kir, rejîmê wa kir, wa kir, wa kir û niha jî ev tişta heye. Lê ev tiştî niha heye, ev hikûmetê niha heyî. Heta Kurd nêzîk û dûriya xwe ji maf dayînî mafên Kurda re heye. Ê me ne bes ne lêdanê bikin. Yanî yanî hîmayet ne bes lêdan. Mesela me. Mesela a a mafan e, a hiqûqan e, hiqûqê xelkê me. Ev yanî dibe me re jê re bixebite. Yan jî te dî ev gotinên hane ê negatîf gelek tên çêkirin. Yanî heta ku Kurd digihene hevde dinêrî ji me bi xwe derdikevin. Û pir kes hene mixabin yanî emrê xwe 70 û 80 sal e jî yanî wa herin postekî yazîkin pê nigî wê merselê xin. Em yanî tişt tiştî hanî tewrî muhim ne eno hikûmat me de. Em bi xwe bi xwe din. Ew dayîna hane em bi xwe bi xwe din, yekîtiya xwe bi xwe din. Yanî em dibe li ser hev dibin. Mersela me ne kî pêşî ye û kî ne li paşê ye. Mersela me em çawa kanibin yek bin, bi yek gotar bin, bi yek helwest bin û çawa em kanibin niha de hazirî xwe û mesela destûrî bikin. Yanî destûr ew ew tiştekî gelekî muhim e. Ev nêrîna hane derketî a li kongrê yanî yanî kongrê me yê Nîsanê ê derketî ew ya yanî îtarekî am e ji mesela destûrê re. Lê tu heta wê bikî bendên destûrî emelî yên destûrê de were karekî mezin jê re gerek e. Heta niha ne Qesedê jî û ne ENKSê jî û ne îdara zatiyê jî dorxe yanî jê re nexebat nexebitîne. Yanî eno em çawa bikin? Rast e her kesek li hêla xwe de destûra mitalaa dike nizan çi dike. Ev ya senet e, ev ya xibret e, ne ne tiştekî ew e. Niha mesela yanî te dî Serok Barzanî yanî çend rûye berê li ser televîzyonê got. Got ev destûra bîtirî her kesî ez tê de teabî me. Destûra Yani ava kirî. Heta Kurd ên destûr teabeke. Min yani ev gotina bîtir bîtirî carekê balê min de dare û tê. Destûr ne hema yani tu bende xwe hefz bikî û ew. Heta niha nêrînê yani rewşenbîr û û dezgehên ê hiqûqî û ê ew û ê siyasî ve ne li hev e. Yek dibê em herine Şamê. Darê Şamê karnavalek e. Darê Şamê here sînemakê, here kinafa li Şamê bixwe yan jî yanî ew ê boza bixwe. Nafikire yanî nêrîna li pêş li cem wî tune ye. Stratejî tune çimkî. Loma jî niha daweta yekemîn bes yanî ji ji Qesedê ji te mesûliya mezin a Qesedê ye taban û a General Mezlûm Ebdî ye. Bane hêza Kurdî gişkî kê. Bê dibê bi hev re bifikirin. No em çawa karibin va daxwazên xwe ye hane nezerî bikin madeyên destûrî bana rewşenbîrê xwe kin ê destûrî. Kurd lê guhdarî dikin? Yani he? Kurd lê guhdarî dikin. Yani gotina ka bêje Kurd guhdarî dikin, cidî digirin. Her kesek yani mihamiyeke ru'ya xwe tine ye. Mihamiyeke dibêje dibe wezîr hiqûq wezîr hiqûq însan were çêkirin. Mihamî ye. Yani ya em Ke civaka sivîl yan nişata yanî xebatkarê ê mafên mirov a, em dixebitin ku ku heyake misteqil were çêkirin ji bo hiqûqel însan, heyake misteqil ji bo mufewidiyel ulya ew ê ji bo întixabata ew ya dixwaze wezîra çêke, dixwaze siltê çêke. Çimkî ne îtîlaa ser tune, çimkî nîrîn tune ye. Loma jî ev qiyadatê me siyasî Dibe yanî biryareke bistînin yê dina em bi cidî jî bixebitin heta ku em mafê xwe yê cidî bistînin. Gelekî spas. Farûq Hecî Mistefa rêveberê Rêkxistina Berçov. Zor spas kek Fazil. Sirçova. Bijî.